Îro roja damezrandina Parti Demokratîk Kurdistan e ku hevdem roja jdayîkbûna serkirdê gelê Kurd Serok Mesûd Barzanî ye, ku 72 salên pirî xebat û qurbanî bi serbûna wan da derbas dibin. Bi vê helkeftê li baregaha Qaheşt pêşwazî li cemawerê partî û xelkê deverê bi hemî çîn û tûyêjên nû ve hate kirin. Dêpey veke da jî berpirsê li Qaheşt diyar kir ku partî Şiya sercem alî û rewtên siyasî li derdorên kêşa kurdî kûm ve bigit. Parti Demokratîk Kurdistan berî 72 sala demê hatiye damezrandin, du mebeste serekî hatibû damezrandin. Mebeste yekî ew bû ku Parti Demokratîk Kurdistan Şiya hemî evlayen û ehzabên siyasî û rewtên siyasiyet muxtelif ku herî başûrê Kurdistanê de herek belef arasteyekê çû, hemiya li dewra kêşa serekî ya Kurdistanê ku ew jî welatekê dagîrkirî û miletekê bindest bû li dewra wê kûn ve biket. Ona fîalen jî Partî Demokratîk Kurdistan ya serkeftî bû, Şiya yek hezeb bû miletê Kurdistanê çêketin ve piştingî şoroş dîv şoroşê berpa ket heta ku paşî encamê tu jî diyar bû ev azadî û serbestiya ku nûke em têda dijîn tebî ber hemê damezrandina Partî Demokratîk Kurdistan ava şoroşa bûye ku Partî Demokratîk Kurdistan kirî ve perwerdekirin û pêgehandina ava pêşmerga bûye ava serkirda bûye ku vê muhîmê rabû. Ya duwê, el berî 72 sala demê kongîra Partî Demokratîk Kurdistan hatiye girêdan jêr duruşmekê bû, ew jî dezveînana mafên rewayê gelê Kurd. Mafên rewayê gelekî jî bêguman gelekî bindest hinê mafên rewayê wî çi ye? Tu bindestî rizgar bibî. Tu xê tu bindestiyê jî de çawa rizgar bî? Illa tu jî weku hemî miletê diye dinyayê, madem me miletekê cuday ne, madem me miletekên xudan axîn, me axa xwe heye, me mêjûya xwe cuda, zimanê xwe yê cuda ve dabûnerîtet me cuda ne, em miletekê cuday ne, hemî pêwerêt netewa em netewayekê cuday ne bû em miletekê bindest bîn. Mafê me yê rewa dê çawa bidest bihêtin? Ew mafê rewa illa bi rengekê dê bidest bihêtin ku em jî weku hemû miletê dî li ser axa xwe azadî û serbestî û xûşî bijîn. Cemawerê partî vê helkeftê pîrozbahiyên xwe gihandin û tekezî jî li peyva Serok Mesûd Barzanî kirin, gundî partî bihêz bidin, Kurdistan jî bihêz û aram e. Bele hem pîrozbahiya hemî mazan malbatên şehîd dikin û wan pêşmerget qehraman hol sengerî berevaniya vê axa pîroz dikin û li hemî xelkê Kurdistan em taybetî hemî endam û langerên partî bi rastî em gelek serbilindîn ku di vê partiyê de û ji destpêkê heta nûke înşallah em dê berdewamîn rastî rojeke pîroze diya her endamekê partî her langerekî partî vê rojê pîroz bikin. Ev roja bêje ji dayîkbûna miletê Kurd e ku ji dayîkbûna partiyekê ku berevanî ji vî miletê sedaha sala kirî. Ji dilo can evê roja pîroz li cenabê serokî û malbatên şehîda û pêşmergên qehreman pîroz dikim. Her wasal kadr û endam û layengirên partiya xwe Partî Demokratîk Kurdistan pîroz dîtîn. Borîna 72 salên xebatêş xebata Partî Demokratîk Kurdistan wê çendê bo xelkê me di diyarkirinê li demê partî xurt an demê partî bihêz, Kurdistan bihêze, cemawer bihêze. Her wextê ku xwedê nekirî nexweşiyek bo partî çêwî yan pîlangêriyek ji layê dujminin partî ve bu partî hatî deynandinê yan partî hatî davaskirinê, ev millete gelek derdeserî û nexweşî û heta enfalokemiya baran jî kep serê vî miletî hatîn. Di 72 salên bûrîda preberatiya Barzanî Nemir partî serkêşiya şoreşên çekdarî û siyasiyên gelê Kurdistanê kiriye. Cemawerê partî Suzenîd Keteve Kulsî Îlûla îsal jî careke dîtir partî bikete jimara yek li ser astê part û lanên siyasiyên herêma Kurdistanê. Mihemed Sadiq Duk TV Zaxo.